Gazze'ye su verilmiyor. Hani insan hakları? İroj av nagihêje Xezayê, ka mafên mirovan. Gelo Erdogan nebihîstiye bê artêşa wî li Rojavayê çi tawan kirine, ji pêncê çiriya pêşîn ve birengekî esmanî û bejayî bi nesaziya Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike. Bêtir ji seh jêderên jiyanê dane berxwe û zêdetirî 4 milyon mirovan ziyan duwarê av, kehrebe û gazê de dîtin. Ji xwe berî êrîşan Wezîrê Karûbarên Derve Tirkiyeyê Hakan Fidan gotibû ku dê bi nesaziyê wêran bikin. Lê vê gavê Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan di rûtiyê dike û xwedê giravî qala mafên mirovan dike. Çavdêr dibêjin ku ev helwesta Erdogan mîna mikurhatina li komkujiyên li Rojavayê Kurdistanê ye. Fermandarê giştî yê Hêzên Sûryaya Demokratîk Mazlûm Ebdî jî li bara van îddiayên Erdogan got ku tişta ku Erdogan behsa wê dike bi destê artêşa Tirkiyeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê pêk tê. Tirkiyaya dagirker rojane tawanên şer dike.